Aponama Şanazê şagirtê xwe. Şanaz ez im û şagirtê min jî wê gotî Ekremê Hemo ji gundê Hec Qasma ye. Hemgundiya min standiye biye wekî gotî xêzana xwe. Îja em dikin lêborînê bixwazin çav pir dibînin lê dest pêr nagînin. Yani roj ev çeşme eynê wê xwedawand e roj e. Roj hemû tiştî dibînin lê çeşm çav hindikî dibînin. Ji ber wê jî Kurd dibêjin çav pir dibîne. Em dibînin rewşa Kurd û Kurdistanê û ya me tatahanekî pir xebatgerek e. Hemû di xebatê de ne wekî şagirtê min û hevalên xwe koma hunermenda hanekî. Lê destî me nagîne em amade bibin îro civînekê çêdikin ji bo stranekê li Almanya me gelekî hez dikir em hebûna amade bûna mixabin dest me derneket wekî mesela çav pir dibîne dest pir nagîne. Em ê vegerin ser çend şora derbarê vê hunerî de bêjin û derbarê gundê Hec Qasima û felsefa Kurda ya Aponamê. Helbet huner yanî gava be koma hunermend de huner yanî karê ku me got şagirt digire bi bi ciwanî, bi şîrî û bernade pîrî. Çima çikî şagirt şah şah e lê ew ji şanê hatiye yanî berê ezmên. Em ê vegerin ser Hec Qasma jî. Wê çaxê yekî ku berê xwedawendê xwe be, yanî lawê tiştekî be, keça tiştekî be, bernade wekî wê derdikeve, wekî şana xwe dê û bavê xwe hanekî derdikeve, ca şagirt vî rengî hanekî ye. Ew ê vî rengî hanekî ye lê mêraniya xwe beramberî xwedawendê xwe nîşan dide, dilpakiya xwe, dilsoziya xwe. Ji kesên me yên hunermend jî bêguman hunerê xwe nîşan didin. Ew hunerê wanekî ji bo Kurd û Kurdistanê ye didin xuyan ku di rêka huner re wê bigihêjine armanca xwe, bigihêjine dayika xwe Kurdistan û welatê xwe Kurdistan. Îca di vir de em ê li ser gotina Hec Qasma jî hinekî diyar bikin. Kurd hema berkekî Kurda bilbînin tê bal hevdî giştî felsefe ye. Îca Hec Qasma ji Mihemed re, Mihemed gotineke Kurdî ye, totê me Mislimantî çêkir ji me birin çûn Mislimatî kêlek me dane çêkirin. Îca mehmend de bêguma coyê ma me danekî. Îca Hec Qasma hec li tarîxa fileyê me biner balê xwe bidî gotina hec pir bi kortî. Wekî cem em dibêjin ên hecerê. Îca hec hege, hece, hece yani ucaq e, yani kevir e. Her tiştî gava Misliman, tatê ma Misliman vajê me kir. Heçî kevir parêz be kirine gawir. Gawir, kevir. Ji Hec Qasima wê çaxê di wê derê de kesin hebûne, derin hebûne wa navê Qasim li wan bûye. Ca Qasim bi qesem bi navê Xwedê. Hew X kes qes ew ser ezmên dibêjin. Ezman Xwedawend e li wan qesem bi navê Xwedê û Qasim jî berê Xwedawend e. Loma ji Mihemed re dibêjin El Qasim. Yani wekî gotî lawê ezmên e. Lê me me têgihiştê çima? Çimkî ew hevvota gotina par e, ê ku par vedike. Behr bext e, ezman bext e. Xwedawend bext e, ê ku par vedike, wiha hatiye naskirin. Û ji ber wê jî gotina El-Qasim derbasî ya hate erebkirin û di aliyê ew ê bi kar hat. Yani hate erebkirin jî gotina kes hatiye. X wekî ew kenîsa bi nav û deng ê ku file, ê ku rova kirî file Carlos Magnus e. Hûn li Almanya ne, ew bajarê Aachen, Aken, Akîn. Ew bajarê Aachen kenîsaka xwe bi nav û deng heye. Êca ê ku ew kenîsa dayî avakirin cebî Carlos Magnus, qiralê mezin. Qiral ha. Yani reşê mezin, reşo çima wekî gotina gureşê me ye, ê layê mendê, mend keça Kurdayî. Ê layê mendê ciyê bavkê girt, ciyê kolkê girt, jê re gotin Cyrus, Jê dibin Sîrûs, îcar jê dibin Gureş, ji ber wî jî Kurd axa me jê dibin Kuristîk, Siristîk, Kuristîk tota wergî nivîsandiye. Heta nuku gundê Kurê cem heye. Ev bû me xwest wekî gotiye em ji biradera hunermendên me yên delal û hêja lêborînê bixwazin ku Karê ku kirinî karekî hêja ye, karê ku dikin jî karekî hêja ye. Em hêvîdar in û di karê xwe de serketî bin. Dimînin em şorekê dimîne em şorekê li ser xwe toto bêjin. Li ser xwe toto va mekeke Ekrem da xuyan ku ji Hec Qasma ye, ferhengeke, dinya felsefa me ye, opora me ye. Êca ya dinê tiştê ku em bixwazin diyar kin. Wekî gotî ewa ji totê me re ye. Çike em li Totistanê ne. Ne ji xwe berê Kurda gotî hem toto ji gundê Husê re. Ji totê me wekî gotî gereke giştik wekî kekê me Ekrem şagirt e, nêzîkî min e. Hem hemgundiya min Roşîn e, nêzîkî min e. Îca bi nêzîkayî bi xasan, bi dostan, bi hevalan, bi merivan xebat tê kirin. Milet tên avakirin, yekîtî tên avakirin. Lê ku em xwe bikin ji gundê Husê, em gî avê bibin herin, bila hew avê be, bila hew ez ku avê bim, bila hew filanî be, bêvan be, tota li serê hev war bikin, nerind e. Ji ber wê totê me gerek e wekî Kurda bikin, wekî çû şodêriyê me, hemgundiya min û şagirtê min Ekrem ên hevin, ev xebata wanekî dibine sêre, em ji wekî witî xwe pê şanas dibînin. Ji wê çaxê heçî kesê ku bixwaze ji bo welatê xwe, miletê xwe, partiyê xwe, her tiştê xwe wanekî karekî bike, gerek e ew bi dilsozî dikin. Lê te herî ji dere ku tu hinek ku tu wînî werî, li şûn kekê Ekrem kî yo li şûn hemgudiya min Rûşîn kî ew bo nimûne dibêjim ha. Heval hevalên hunermend pir wê çaxê hev zexelî cana dikeve meselê. Yanê bi dilsozî pir narî ber bi çîrokê. Ji ber vê dilsoz gerek e aponame roj û ezman ên hev bin. Yanê xwişka me wek nimûne em dibêjin xwişka me Rûşîn û Ekrem gerek e ên hev bin. Ew oyna hev ba hev di dibe aponame. Paşê Eynî her tişta elektron bi ser dikeve. Çike oponama maka xwe de atom e. Ji 13 milyar sal de û heta roja îro dinya tim wiha şên bûye. Malekî avakî, komela hunermenda avakî, miletekî avakî, yekîtiyekî avakî giştikî di rêka aponomê de re ew cotê wekî biraderê me û xwişka me.